Mêreniyê barûdê çêkirine. Mesela bavê min bi xwe jî digot, min bi xwe jî digot min barûdê çêkiriye. Evan şikeftê berê ku heywan, însan tê de em bibêjin hewiya ne bi sala we ya xwe bi sedsala, haşa mîn huzûr ew mîza heywana ye ku di wê axa zikê şikefte çiye xwarê, wê axê, wê xweliya zikê şikefta anîne. Di van sîtilê me yê ku em dibin serreza, ku em tê de em bêjin dimsê wan pilorê çêdikin, ev ê xweliyê kirine zikê wan sîtila avê berê serdane kelandine, kelandine, kelandine. Di rojê zivistanê wan rojê ku qeşa çêdibe. Bi tirkî jê re dibên ayaz, em bi kurmancî jî em dibêjin şevê sayî. Vê ava hanêka kirine teşta, evê ava hanêka di teşta de biye cemed. Bîye bûz. Îcarê tabî wexta ku avê em bêjin derxistine ewilî avê di nuqtokê reza da da kirine ku teşta dane binî ava zelal ketiye evan teşta. Vê ava anêka jî li ber şevê cemdandî şevê ku di biniya sifrê da dey derece, 15 derece, 20 derece çêdibe ku bîye cemed. Paşê evê cemeda hanêka û em bibêjin li memleketê me qisimkî çamê jê ra dibên hevirs. Dara hevirzê, dara bêgirê. Êzingî wî yê bêgirê anîne, ewî şewitandine kirine xîzor. Evê cemedê û vê xîzora hanêka. Kirine nav hev û dinê em dibên conî. Conî çi ne? Kevirê mer merda wê çexê dan û savara tê da kutan e ku pirçika wî, qalkî wî jê bibe ku dan û savarî paqij a di wan coniya da Bi ser coniya kutane ez te ra bibêjim anîne sewiyekî îca digotin ev xîzora dara hevirzê û ev ava xweliya şikefta ku kelandine li bi ku biye cemed bi cemeda wî û vê xîzorê li hev xistine kutane îca digot didan ser pişta destê xwe digot ewa agir pê ve dadanîn ku bi gota pif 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 wisa Bişewitiye destê wan bişewitandin digot hê nebiye barût. Kutanê zêde dikirin. Dikutan dikutan heta wexta ku agir pê wan gota ku tum biteqiya bavê te hewa yanê ku pişta destê wan neşewitanda digotin ê nebiye barût. Îja min ji bavê xwe pirsî min got bavo barûda we degera wî çi bû? Got wele degera barûda me wê çaxê barûda reş hebû. Got ji barûda reş çêtir bû. Got yalnız vê barûda bê dûman. Ji barûda bê dûman jî qelîte wî hinkî duşiktir bû. Yanî em awa bibêjin, yanî îro kîlokî barûd duşince bibin wê çaxê bi sedkîloya barûdê çêkirine pirê mala yanî.